Pirsameya îro ev e qeymeqamî çima navê Saîd Kendircî qedexe kir. Mesele çi bû em qal bikin. Şaredariya Pirsûsê bi navekî din Şaredariya Surucê roja 8 Gelawêja yani 8 Tebaxa 2024 biryar girt ku du parkên li navçeyê navê wan biguherîne. Yek jî gotin em navê Memûzînê deynin. Ya din jî navê Saîd Kendircî deynin. Bi yek dengî Meclisa Şaredariyê ev biryar girt. û biryar helbet li gor prosedûrê divê qeymeqam jî erê bike. Qeymeqamê Surucê ev nav erê nekirin. Em navê Memûzînê ferq dikin, em qebûl dikin, em dizanin ku li xweşa wan naçe. Lê Saîd Kendircî kî ye û çima qebûl nekirin? Em hinekî jî wê bêjin. Saîd Kendircî sala 1905 nehan li Surucê hatiye dinyayê. Roja 17 Tîrmeha 2024 dîsa li Surucê canê xwe ji dest daye. Ew helbestvan bû. Di heman demê de li navçeyê tişt didirût. Pêlav didirûtin, pêlav pîne dikirin, boyak dikirin, nû dikirin. Dema însan dihatin cem wî helbestên xwe dixwendin ji wan re. Kêfa însanan danî. Şexsiyetekî wisa rengîn bû. Di jiyana xwe da nêzî 40 salan helbest nivîsandin. Li dor 400 heb helbest nivîsandine. Ev Saîd Kendirciyê ku an hemjara me ye ji 1976 vir ve helbest nivîsandine. Di heman demê de Ajansa Dewletê Anadolu Ajansî li ser wî çend sal berê nûçeyekî çêkir ji ber helbestên wî û ev rengîniya wî. Mirovekî wisa bû. Hinek helbestên wî hene, belkî zêde nayê zanî lê em bêjin. Bise felek, Masî bin Behrê, Hepsê Nezanan, Mala Metê hin helbestên wî yên bi Kurdî ne. Dema wî nivîsandibû, dest pê kiribû helbet bi Tirkî dest pê kiribû. Paşê Kurdî jî nivîsandibû û ew wekî helbestvanekî a Kurdî û a Tirkî dihat nasîn. Helbestên wî çi qas serketî bûn, çi qas neserketî bûn, ev meseleyekî din e. Ji xwe ne hewce herkes bibe Arjena Arî bibe Şêrkov Bêkes bibe û wekî kesên din. Lê axir ew helbestvanekî bû, bi Tirkî û Kurdî nivîsandibû û Şaredariya Surucê zî xwestibû navê wî li parkê bike. Qeymeqamî ev yek qebûl nekir. Boçi? Tu sedem tune ye. Şaredar gotiye em ê li serî dadgeha îdarî bidin. Ji ber ku tu sedem negotine û ji ber ku ev nav bi yek dengî ji meclisê derketiye. Şaredar dibêje ger meclis nikaribe navê parkan jî biguherîne ew meclis ji bo çi ye? û paşê hêvî dike ku dadgeha îdarî vê redkirina qeymeqamî red bike û navê Saîd Kendircî û navê Memûzînê li parkê bikin.